لزوین رمیلانی کوکی گرینگترین قادا نفته د ناوا سوریه ده تیدیتن پیمانک درێژدەم کو درێژاهی ئەوێ دگهێژە 25 ساڵە د ناوبەرە هەردوو ئالیان ده هاتە ئیمزەکردن divê peyamê de pişka kompaniya nefteya Sûriyê sedî heftê ye û pişka kompaniya Amerîkî Açikî Enerjî sedî sî ye bi misogerkirina rêjeyeke ji dahatan bo parêzgeha Hesekê. Armanca sereke ew e kobriya teknolojiya nûjen berhemê neftê gav bi gav bilind bikin. دا کو حتا داویا سالا 27 بگهینن نێزی 250,000 بەرمیل درۆژێ ده. پلانامە نوژەکردنا قادên neftê û başkirina rewşa giştî ya karkiran e. Her wiha em ê bixebitin dago derfetên nû yên kar biefrînin û sektora neftê li parêzgeha Hesekê de pêş bixin. Di nava konferansa rojnamevanî de û dibin siya rewşa aloz a herêmê de. Me pirsyara sereke li ser ewlehiya veberhênanê di nava Sûriyê de arasteyê aliyê Amerîkî kir. Di nerîna we de Sûrî ji bo veberhênanê ewle ye bi taybet dibin siya şerê Îranê û nearamiya herêmê de. Belê, me berê ew yek piştrast kiriye. Me ji berî du mehan ve li Rûmelan û li Sûriyê dest bi kar kiriye. Sûriyê dê ber bi siberojeke baştir ve biçe. Em piştrastin û rewş gelkî aram e û hêja ye veberhênanê ye. Cîbcîkirina projeyên nûjenkirinê û anîna teknolojiya nûjen tenê bi aliyê aborî ve sînordar namîne. Ew rasterast bandorê li ser baştirkirina mercên kar û afrandina derfetên nû ji bo xelkê herêmê dike. Plana me ew e got berhemê zêde bikin û hevkariya kompaniya hekenê re pêş bixin. Niha mijûlî nûjekirina bîranin û em hewl didin got di şert û mercên hawirdorî yên baştir de kar bikin. Her wiha em kadroyên Rûmelanê perwerde bikin û teknolojiya nûjen bînin vê qadê. Ev hevpeymaniya stratejîk dergeheke nû di siberoja petrola herêmê de vedike. Ew gav xewna vejandina aborî û ewlehiya veberhênanê di dilê parêzgeha Hesekê de dike rastiyeke li ser erdê. Emcid Kurdo, Dengê Amerîka, Rûmelan.